Alîkarî ji kê re ye? Alîkarî ji mirovî hewcedar re ye. Ha, îcar medem ku ji mirovî hewcedar re ye, îcar ji niha pê de tê perê xwe amtam belov neke. Pir kesin hene î tên telefîn te dikin û didêgirîn û yekî nexweş dikin, yekî birîndar dikin, yekî nizam çi dikin, tenê ku tu alîkarî wana bike. Paşê jî tu pêl meselê dikevê ne kes nexweş heye û ne kes birîndar heye û ne kes û ne kes ne kes û tê re here. Paşê te re xuya bibe ku bi vir û vîto bi der dûrê te ketine tenê ku du wereqo sê wereqo ji te bikin. Te zanî ha. Medem ku mesele wisa ye îcar alîkarî ji kesî bi hewcedar re ye. Û berî ku tu alîkarî mirovan jî dike, ji ê der dûrê wê kesno telefîn wan bike, li wan bipirse, bipirse ku bi rastî vê malbeto, vê kesno bi hewcedaliyê alîkariyê ne an na. Piştî te ji wê kesno pirs kir, te rakir, te dîno û hat xuyakirin ku bi rastî ev malbeto, vê kesno bi hewcedarî alîkariyê ne, Li ser wê yekê tê biryarê xwe bistîne û bi dilxweşî û bi dilşahî tê rabe wê perna li wan belav bike û alîkarî wan jî bike. Lê kesnê ku ne bi hewcedar hewce nake tu perê xwe wano belav bike ji ber ku pir kesin hene bi hewcedar ne û divê ku bi dilekî şahî em alîkarî wê kesna bikin. Îcar alîkarî ji alîkarî ji kesî bi hewcedar e. Ji nav pê de Perê xwe am tom belov meke, berî tu belov dike, bipirse, roke, dîne û bi te re hat bêlivkirin ku vê molbetno, vê kesno bi hewcedarî alîkarî ne, paşê biryarê xwe dîne û alîkarî wan bike û bi dilşahî û bi dilxweşî. Îcar alîkarî ji kesî hewcedar e.